Mr. President, actions speak louder. Berê Serok, kiryar ji gotinan bihêztir in. Nîşa min û kurê min bide ku Austin bi biha ye li cem te, welatê wî heye û hejî ye vegerte ve mala xwe. That he is worth bringing home. Ev peyvên bihêz yên Dobra Tysonê ye, dayika rojnamevan Austin Tice ku daxwaz dike kurê wê vegerte ve mal piştî 11 sal in ji hindabûna wî li Sûriye. Ev serê berê yê hêzên Marîns Tice yek ji du rojnamevanên Emerîkî ne ku li dervey welat desteser in û yê din Ivan Grishkovich e ku her ji meha Adarê li Rûsya girtiye. Li yana rojnamegeriya nîştîmanî National Press Club li Washington civînek hate darxistin ku hikûmeta Amerîka çi rolekê dikare bileyîze bo vegerandina Amerîkiyên bi neqanûnî li dervey welat desteser in. Tice dibêje, malbata wê rêpirî gelek astengan bû digel sê rêveberiyên Amerîka. So you can't even imagine. Tu bawer nakî me serederî digel çend kesan li dema 11 salan de kiriye. Ew bi hemû şehrezayiya xwe tên, lê wekû hîn dizanin hindî rewşa em tê de dirêj bibe, hestê bêbaweriyê çêdibe. Û ez hest nakim ku beşdariya min aramiyekê dide min. About all this sharing. Peyvdarekê Wezareta Derve di peyamekê de gote Dengê Amerîka em bi çalakî li dîv tevaya kanalan diçîn bo vegerandina bi ewleh ya Tice bo malbata wî. Zanyarî kêm hene her ji dema girtina Tice li Sûriye. Digel zêdebûna armanc girtina rojnamevanên Amerîkî ji aliyên hikûmetên dijmin ve, berevankar dibêjin Amerîka pêdivî bi bersivdaneka xurttir heye. Amerîka welatên din yê demokrat li seretayê cîhanê pêdivî bi peydakirina riyên girankirina buhayê van kirdayan xirab heye. Her ji destpêkê cezayên tundtir li ser revandina parmata danin da ji van kirdaran dûr bikevin. Hevsozî jî giring e weko Paul Bickett ji Wall Street Journal dibêjitin ku hevalê wî Grishkovich di zîndaneka Moskû de ye. Di rojnama Post û Times beriya weşanê û rojnamevanên wan dît laperên temam li heman rojê de derbarî vê mijarê bûn. Ez bawer im niha hoşyariyeke mezin heye eger tiştek wiha digel her kesekî de çêbibe. Li dema hevsoz bizavên azadkirina rojnamevanan dike, Debra Tice bi hêviya kurê xwe careka dî bibîne. So I can imagine. Ez di xeyalekê de me ku ew li vêrê ye, dê min digel xwe bit û li dor min zivirit û em ê herin. Min çend bîriya te û kirdarên te kiriye. Û heta wî demî ew dibêjit, Civata mîdyakaran wekû aramgeh û piştevaniyeka min e. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.